Li her cihekê bên dembaş demê pêşkeşkirina bultena demjimêr 6 ya nûçeyan e û destpêkê de jî ser nûçe. Rûsya ragihand ku Serokatiya Komîteya Destûrî ya Sûriyê wê hevbeş bê navbera rejêm û Sûriyê de. Peterson dibêje avakirina destûra Sûriyê deriyê pêşerojê li pêşiya Sûriyan vedike. Tirkiye û Amerîka gereke din ya hevbeş li asmanê Rojavayê Kurdistanê encam dan. Hejmarek koçberên Sûrî li ser rêya Yûnanistanê li Tirkiyê hatine girtin. Dubare silav. Bi helkefta salvegera duyem ya Roja Giştpirsiya Herêma Kurdistanê Rêxistina Qoştepe Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye ahengeke cemawerî li dar xist û alaya Kurdistanê bi dirêjahiya 100 metrî hate hildan. Bi helkefta salvegera duyem ya Roja Giştpirsiya Herêma Kurdistanê Rêxistina Qoştepe ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ahengek cemawerî roja Çarşemê 25 Eylûna 2019 li qada Newrozê li dar xist. Alaya Kurdistanê bi dirêjahiya 100 metrî hat hildan û gerek di nava kampê de bi wê alaya pîroz hat encamdan û sloganên netewî hatin gotin. Di wê ahengê de bi beşdariya kadir, endam, alîgirên PDKS û rêbaza pîroz yên navçeya Qoştepe û kampa Qoştepe û Serhar Hesen, endamê Komîta Navendî û berpirsê rêxistina Qoştepe û dorûberê Hewlêrê ya PDKS gotarek pêşkêş kir. Em îro li vê derê kom bîne da ku dîsan em dengê xwe bigihînin hemû cîhanê ku em bêjin belê bo referandûmê. û pîrozbahiya referandûmê li gelê Kurd li hemî cîhanê û taybet muhendisê referandûmê rêberê û mercihê gelê Kurd rêzdar cenabê Mesûd Barzanî dikim. Me dît em wekî rêxistina Part Demokratî Kurdistan ku ferz e ser me em vê bîranê bîr bînin çunkî referandûm ne referandûma parçekî tune yan em bêjin ya Başûrê Kurdistanê tune lê referandûm bo gelê Kurd e. Beşdarên wê ahengê jî wisa salvegera duwem ya referandûmê bi bîr tînin. Referandûma encama siyaseta serok Berzaniya, encama şoreşê Berzanî nemira, encama xwîna şehîdê me pêşmergeya, encama şoreşa hemû şoreşê Kurdîna. Em weke miletê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê em dibînin erkekî netewî ye li ser milê me ku îro em bêne bîra xwe duwemîn sal bîranîna referandûma serxwebûna Kurdistanê ya ku Serok Berzanî biryar pê da ku bû bingeha sereke ji bo avakirina dewleta Kurdî. Keç û dayikên Kurd jî wekû herdem mil bi milê mêrê Kurd beşdarî ahengê bûn. Em îro weke dayikê Kurd îro vê rojê mewcûd in divên bîra xwe bênin. Ew jî weke rêbaza Berzanî, ew jî weke rêbaza Kawa Hedad. Lazim e ev ro newê ji bîr kirin û lazim e ev bay vê rojê bin heta em qediya Kurdî hil bin. Ez weke keçikekî Rojava ez gelekî kêfxweş im. Serê me bilind e vê ahengê û dîroka Mesûd Berzanî û dîroka referandûmê ji bîra me naçe û em gelekî kêfxweş in. Di 25 Eylûna sala 2017 de xelkê Herêma Kurdistanê berê xwe dana sendoqên dengdanê projeya 92.73 ji sedî bi belê dengê xwe dan dewletbûna Herêma Kurdistanê. Elî Omer. Hevdem salvegera duwem ya Giştpirsiya Herêma Kurdistanê ku dikeve 25 Eylûna sala 2019 de nivîskara Kurd Zehra Ehmed pertûkek belav kir. Pirtûka nivîskara Kurd Zehra Ehmed li jêr navê Pêşmerge Mesûd Berzanî û Viyana Giştpirsiyê ye û bi zimanê Erebî hatiye belavkirin. Pirtûka nivîskara navborî ji 162 pelgan pêk tê û tê de hejmara gotar û çîrokên berxwedaniya Pêşmerge û Serok Mesûd Berzanî hene. Li gor Zehra Ehmed dibêje ku ew pirtûk diyarî Serok Mesûd Berzanî kiriye, ew pirtûk ya sêyem e ji aliyê nivîskara Kurd Zehra Ehmed ve tê weşandin. Cêgirê Wezîrê Derve Rûsya Sergî Fêrşînîn eşkere kir ku Serokatiya Komîteya Destûrî ya Sûriyê wê hevbeş bê navbera rejêm û opozisyona Sûriyê de. Di heman derbarê de Fêrşînîn got ku ew yek wê bi nûneratiya du kesayetiyan bê ji rejêm û opozisyona Sûriyê ku hîn navê wan nehatiye eşkerekirin. Wezîrê Derve Rûsya Sergey Lavrov û Emîdarê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî Antonio Guterres hejmarek mijarên herêmî gihan geşekirin, ji wan jî pêkînana Komîteya Destûriya Sûriyê. Rêxistina Neteweyên Yekgirtî di daxuyaniyekê de got ku Guterres û Lavrov dawîn pêşhatên herêmî û herêmî gihan geşekirin, ji wan jî Komîteya Destûriya Sûriyê bû. Şandeya Navdewletî ji bo Sûriyê Geir Pederson pêşwaziyê li pêkînana Komîteya Destûra Sûriyê kir weke gaveke ber bi aştiyeke demdirêj li wî welatî. Pederson got jî ku ev gav wê karibe rêya hilbijartinan li Sûriyê veke bi serpereştiyeke navdewletî û rêya pêşerojeke nû veke di heman demê de jî şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê amaje kir ku divê ew baweriya ku nemaye li Sûriyê ji nû re Bê avakirin di navbera Sûriyan de ji aliyekî ve û di navbera Sûriyan û cîhanê de. Pederson tekez jî kir ku ew bi her du aliyan rejîm û opozisyona Sûriyê re civiyaye piştî ragihandina pêkînana Komîteya Destûrî û amaje kir ku Guterres hêviya hevdîtinekê di navbera her du aliyan de li New Yorkê dike. Welîd El Muelim Wezîrê Derve ya Rejêma Sûriyê derbarê redkirina PYD'ê ji Komîteya Destûrî re ji rojnamevanan re got ku kê gotiye ku ew beşdar in û serbar kir ku ew ê hemû xaka Sûriyê vegerênin. Piştî demeke dûr û dirêj Komîta Destûrî ya Sûriyê hate damezrandin û piraniya aliyên peywendîdar di krîza Sûriyê de û welatên cîhanê pêşwazî li damezrandina Komîta Destûrî kir. Ji 150 nûnerî bi tenê nûnerê Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê û nûnerê ENKS'ê di Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê de beşdar in. Ti hebûna nûnerê PYD û civaka sivîl wekû Kurd tê de tune ne. Piştî ku ew komîte hate damezrandin PYD'ê ew yek red kir û got ku ew danpêdanê bi derencamên wê nake. Ji aliyê xwe ve Welîd El Muellim Wezîrê Derve yê rejîma Sûriyê di bersivdana pirsa rojnamevanan derbarê redkirina PYD'ê ji Komîta Destûrî re got, Ma kê gotiye ew beşdar in? Ji bilî wê yekê Muellim pêşwazî li wê gavê kir û serbar kir ku Sûriyê li ser vegerandina her bostekê ji xaka Sûriyê ya dagîrkirî bi destpêkirina karê komîteyê ji bo serweriya Sûriyê rij de. Li aliyekî din malpera Brokar Pirs Lîsteyeke belavkir tê de 50 navên ku ji aliyê Netewên Yekgirtî ve wekû nûnerên civaka sivîl hatine destnîşankirin eşkere kir. Wekû diyar e ku navên Kurdan tê de tune ne. Ji ber ku çar navên Kurdan bi yên Ereban hatin guhertin. Lê ya balkêş ew e ku navê Himêdî Deham El Hadî, serokê êla Cerba ku serkirdeyekî berz di rêveberiya PYD'ê de bû û wekû serokê kantona Cizîrê cihê xwe digirt di nav wan navan de ye. Lê ne ji ber PYD'ê ve hatiye destnîşankirin lê belê ji ber rejîmê û wekû nûnerê civaka sivîl hatiye hilbijartin. Wezareta Barevaniyê ya Tirkiyeyê doh Çarşembê eşkere kir ku du balafirên F-16 ji bo dema du demjimêran li esmanê devera Rojhilatê Çemê Feratê geriyan. Ji destpêka vê hefteyê ve hevegera asmanî ya CMA yên Tirkî û Amerîkî ku hatine encamdan heman wezaretê di daxuyaniyekê de got ku ew ger du demjimêran berdewam kir bi hevrêzkirî di navbera Amerîka û Tirkiye de. Di gotarekê de li Netewên Yekgirtî Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye behsa çawaniya avakirina navçeya aram li rojhilatê Çemê Feratê kir û got ku Tirkiye li gel Amerîka di gotûbêjî û hemahengiyê de derbarê avakirina navçeyeke aram ku kûrahiya wê sih kîlometr bê û dirêjahiya wê 480 kîlometr bê berdewam e. Serokê Tirkiya plana avakirina navçeya aram li Rojavayê Kurdistanê ji bo Neteweyên Yekgirtî dide xuyakirin û dibêje ku avakirina navçeya aram wê keş û hewayê bo vegera yek melyon penaberê Sûriyê dabîn bike. Di gotarekî de li Neteweyên Yekgirtî Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê behsa çawaniya avakirina navçeya aram li Rojhilatê Çemê Feratê kir. Û got ku Tirkiya li gel Emrîka di gotûbêjiyê û hemahengiyê de ye derbarî avakirina navçeyeke aram ku kûrahiya wê 30 kîlometr be û dirêjahiya wê 480 kîlometr be. Her wiha Erdogan got eger navçeya aram li rojhilatê Çemê Feratê were avakirin wê wî demî keş û hewa ji bo vegera yek melyon penaberê Sûriyê. yên ku li Tirkiya dimînin wê were dabînkirin û eger navçeya aram bajarên Dêra Zorê û Reqayê jî li xwe bigire, wî demî keş û hewa ji bo vegera bêhtir ji sê melyon penaberî wê were dabînkirin. Erdogan tekez kir û got ku rast e di dema niha de Tirkiye û Amerîka kar li ser cîbecîkirina vê planê dikin, lê Tirkiye bi tena xwe nikare vê planê cîbecî bike. Û pêwîstî bi alîkariya her welatekî heye. Serokê Tirkiyê di berdewamiya gotina xwe de got ku Tirkiye nikare jimareyeka bêhtir ji penaberên Sûriyê werbigire. Ji ber ew rêjeya niha li Tirkiyê heye, bargiraniyê li ser Tirkiyê dirust dike û daxwaz ji civaka navdewletî kir ku beşdariyê di çareserkirina krîza bajarê Idlibê de bikin. Erdogan pêşwazî li rêkeftina aliyên Sûrî li ser navên Komîteya Distûra Sûriyê kir. Got ku rêkeftineka erînî ye ji bo parastina yekparçeyiya xaka Sûriyê. Di dawiya gotara xwe de Erdogan daxwaz ji civaka navdewletî kir ku rêgiriyê li karesatên mirovahiyên ku li Sûriyê têne encamdan bigire û bi hawara xelkê Sûriyê ve biçe. Serokê Komeleya Niştîmaniya Mezin a Tirkiyeyê dibêje Tirkiye amade ye dev ji operasyona leşkeriyê li rojhilatê Çemê Feratê berdê lê pêwîst e li hember de mercên Tirkiye cî bi cî bibin. Mistefa Şentop Serokê Komeleya Niştîmaniya Mezin a Tirkiyeyê ragihand ku eger Amerîka pabend bê bi avakirina navçeya aram li rojhilatê Çemê Feratê Wî demî Tirkiye wê dev ji operasyona leşkerî li rojhilatê Çemê Feratê berdê. Herwiha Şentop tekez kir ku her metirsiyek li ser sînorê Tirkiye durist bibê. Wî demî Tirkiye bi hemû karînên xwe wê bersivê bidê. Muftiyê rejîma Esed dibêje dayika min Kurd e û pêwîst e Kurd dev ji bîrokeya dewleta Kurdistanê berdin. Di lêdwanekê de bo kanala Kurdistan 24 Ehmed Bedredîn Hesûn Muftiyê rejîma Esed dibêje pêwîst e Kurd dev ji hevpeymaniyê li gel Amerîka û bîrokeya vekirina dewleta Kurdistanê berdin û Pêwîst e Kurd heman rêbaza Selahedîn Leyûbî bi cî bikin. Herwiha Hesûn got ku dayika min Kurd e pêwîst e Kurd li xwe vegerin derbarê avakirina dewleta Kurdistanê û ji pîlanên Amerîkî dûr bikevin. Roja Sêşema borî teqîneke bihêz navenda navçeya Cindrêsa Efrîna Rojavayê Kurdistanê hejand û di encamê de hejmarek şehîd bûn û beşek jî birîndar bûn. Encûmena Xwecihî ya Cindrêsê navê qurbaniyan belav kirin, tê de diyar dibe ku di nav wan de Kurdên herêmê jî hene. Piştî teqîna terorî ya ku navenda navçeya Cindirêsa Efrîna Rojavayê Kurdistanê roja Sêşema borî hejandibû, Encûmena Xwecihî ya Cindirêsê li ser rûpela xwe ya fermî navên qurbaniyan belav kirin ku beşek ji wan Kurd in, her wiha beşê din ji Erebên ku li herêmê hatine bicîkirin û di nava qurbaniyan de jin jî hene. Encûmena Cindirêsê di daxuyaniya xwe de aniye ziman ku roja Sêşemê dema nîvro grûpek ji çeteyan otombêleke bombekirî li nava Cindirêsê li kolana Yalanqoz nêzîkî nivîsgeha nobedariya bi şev teqand. Di encamê de qurbanî ji şêniyên Cindirêsê ketin. Li gor lîsteya şehîdan ku encûmenê belav kiriye ev in, Îdrîs Silêman Omer, Amir Silêman Omer ku her du biran e ji gundê Baflûrê ne. Besam Kabî, Firyal Tahir. Her wiha navên birîndaran jî ev in, Zeyneb Mûse 50 salî, Adil Omer 30 salî, Bedir Kabî 40 salî, Fatma Kabî 28 salî, Abdulkerîm Kokeş 35 salî, Reşîd Heyder, Xelîl Murad û Eyad Menawî. Her wiha çar ji wan birîndaran ji ber giranbûna birînên xwe ji bo nexweşxaneyên Tirkiyeyê hatin veguhestin. Teqîna ku li navçeya Cindirêsê rû daye ji bilî navên ku hatine belavkirin gelek ziyanên madî li paş xwe hiştin, lê ta niha tu aliyekî ew teqîn li xwe negirtiye û nexistiye stûyê xwe de. Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser dawîn pêşveçûnên Komîte Destûrî ya Sûrî niha Birêz Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye li gel min e. Birêz Beşar dem baş çend roj e û rêkeftin e. Rêkeftin ku li ser navan hatiye kirin navên Komîteya Destûrî hatiye ragihandin. Bi nerîna te. Ew navên ku hatine destnîşankirin ji bo Komîteya Destûrî li ser çi pêweran hatine destnîşankirin yan jî bi tenê ew welatên ku ji mafê wan bûn nwêneran destnîşan bikin li gorî berjewendiya xwe û amrazên xwe ew nav pêşniyar kirine. Silav û rêz ji we re. Ez bawer im mesela Komîteya Destûrî ji zû de ev zêdetirî salek sal û hinek sal û nîvek teqrîben wexta çêbibe gotûbêj ser wê tê kirin û ev Komîteya Destûrî bi rastî jî pir cara tişt dihate ser rivandin, dihat ev biskoda Rûsyayê, ev a nizanim çi ye, ev a nizanim çi ye. Lîste gelek derketin, lîste pir dihatin gotin 50 ji wir, 50 ji wir, ji rijêmê 50, ji muarizê 50, ji wan mutehîde 50 îro. Yani ana mere mulahize dikim ke eno ev komîte hanê istiqrar heye ke eno reî ser bi nisbetî me wek wek Weke xuyayê keşeyeke teknîkî heta ku rê çareserkirin zê dubare vegerme cem mêvanê xwe birêz Beşar Emîn. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê grûpekî nenas du xwendekarên ku li Efrîna Rojavayê Kurdistanê hatine bicîkirin revandin lê di çarçoveya 24 demjimêran de ew grûp hatin girtin û her du xwendekar hatin berdan û rizgarkirin. Li gorî çekdarên Şirqiye li navçeya Raco ragihandiye ku karîbûn grûpa ku her du xwendekarên ereb yên bi navê Leyal Dêrî û Beyan Hemo revandine binçav bikin, her du xwendekar li navenda bajarê Efrînê dema berê xwe didane dibistanê hatibûne revandin lê piştî rojekê hatine rizgarkirin. Ez ê dubare bigerme cem mêvanê xwe Birêz Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Birêz Beşar kerem ket karê berdewamiyê bi gotinê xwe bidê. Belê me ser komîteya a destûrî ez diştexilîm Belê. û we jî pirs ev bû yanî bes wela me pirs gelkî xwezî dubare biba pirs ne gelkî zelal bû ji min re. Birêz ev navên ku hatine pêşniyarkirin li ji bo endambûna Komîteya Destûrî û rêkeftin li ser hatiye kirin. Li gorî çi pêweran hatine destnîşankirin, ew kesên ew aliyên ku ji mafê wan bûn wêneran dê Komîteya Destûrî de destnîşan bikin. Li gorî çi, li gorî çi berjewendiyekê bi çi rengî ew nav pêşkêş kirine û Netewên Yekgirtî ew qebûl kirine? A belê. Eveye yanî a bi nisbetî min tu zanê yanî a Umel Mutehîde ew 50 kesê wê ew in ê ka bine ji kî de tezkiye dibin muarede hineka di rejêm hineka di ew di riya xwe de hinek nav dibin talî istiqrar dibin li ser mecmuak nav 50 navê ê Umel Mutehîde yanî berjewendiyê kê tê hebin Şeş navê Kurd tê de hebûn aniha gumana min di du raştinê çar mane. Bi nisbetî a opozisyonê, bi nisbetî a îtîlafê ewaya ji berê dijî ji berê dijî wî rengî bû. No kesê ji bo ê me me got dixwest ji Kurda nisbak bilindtir hebin. Ewan got got bi nisbetî Kurda ji encûmenê mubaşereten em ê yekî bixwazin. Sê nav me wê çaxê dan wan navek îxtiyar kirin. Ana ew nav jî hat guhertin yanî ana du na yanî û navek ji qîbelî ji qîbelî îtîlafê mubaşereten. Ana ew her du nav yek jê Mamoste Kamîran Haco ji wek berpirsê têkiliyê komîta têkiliyê derve û Doktor Hekîm Beşar ew jî wek cîgerê reîsê îtîlafê yê. Ew her du kesane anha wek nûnerê encûmena me, ew nûnerê Kurd di îtîlafê de, di lîsta îtîlafê de, ew di lîsta muaredê de, ew her du kes in. Em dibêjin bi nisbetî me jimara me hindik e lê ji me re semih andine, qebûl kirine ke her her însanek ew her lijnak hebe ew her mukewinek karibe hineka ji xwe re wek misteşarîn ê qanûnî karibin alîkar bin ji wan re evana wek ê siyasî bi vî rengî. Ez dibêjim yanî mesele di baweriya min de mewdûê komîteya a destûrî ji sal û nîvekê di guftûgor ser çê dibe nabêna nabêna mujtemeyê dewlî û nabêna nîzam û nabêna muaredê de yanî nîzam heta jê vê wê bixwaz beravêtî bike vê meselê heta anha jî nedihat ber vêrê ginuka wela wê. Digot ille divê bi riyaseta me bû, mersûmek ji reîs bû, meclis şeab dewra wê û nizanim çi û der. Heta anha jî dixwazin dixwazin destûra wan a a 2012 ew bibe miswede. Heta îro jî wê bida. Heta ji nîzam bê bixwaze beravêtî bike. Îro ane qebûl kirine. Baş e birêz Beşar. Bi nebeşdariya PYD'ê û redkirina PYD'ê ji Komîteya Destûrî re û tevaya biryarên ku bistênê ku hîna dest bi kar nekiriye û her wiha bejin Ixwan Muslimîn jî tê de beşdar nebûne çi şirove jê re tê kirin? Wela meseleyê meseleyê PYD'ê taban ew ne ne li mewdûa cemet sekinê ew li cem mujtemeyê dewlê li cem muaredê muaredê ji ewil dixwestin ew di riya nîzam re ew di lîsta nîzam dibên yanî mewdû ew ne bi me girêdayî wek encûmen ê me li cem me bilekes çiqa kurd tê pir bin ji ber çêtirê û berjewendiyê kurda wê bêtir cî bên me dixwest ê me em ne em in aîq ne em in êk ne erqelê dikin ji wan re ew nisbetî wan ew rewşek wanî din heye yanî ê wan Di navbêna muaredê û nîzam de ewan ew rola xwe wenda kir. Bi rastî ewan hinek ev mesûlî bêtir di stûyê wan de yê. Navbêna muaredê û nîzam de wan ew rola xwe feqidand. Ême li cem e tu ew îşkalî tune bi wextêk ew bê û em ne dewra me yî ne em in ê karibû wan bînî ya wan nînî. Yanî ya ne xwezî ji dest me bihata em wan bînin me yê ew anî ber em tekîd çiqwa me karîba. Di dixwestin di di nav di di lîsta Ewel Mutehîde de hineka derbas kir. Ez dibêjim insanek derbas bû jî çima hinekî sebqa wan li ser bû xuyay raştin navî ka ew jî sebeb çi ye em wê jî dizanin wella. Yanî em wê jî dizanin ka bes tişta divê hetanî anha me re fêm dike ev lijna destûrî anha ber bi hevatiyê gihiştî astekê gikaribin ev lijne çêmana 50 50 50 wê dûr 45 wê dûr karibin Û gotin jî hene dibêjin mesela lijna destûrî tiştekî şeklî yê, tiştekî qonaxî yê, ne tişkî esasî yê, tişkî awarte yê, meselê wê tiştekî yanî şeklî yê bêtir lijna destûrî dibêjin miswede hene û miswede cahiz in. Ew ê ew munaqeşa em êvî dikin û munaqeşa têkil ser bibin em Hêviyê me tê di ne gelkî xurt in ku ew munaqeşa tê duristî lazim tê di. Baş e birêz Beşar, Nûneratiya Kurdan di Komîteya Destûrî de Nûneratiya Kurdan di Komîteya Destûrî de bi tenê bes bi rêya Encûmena Niştimanî ya Kurdî û nûnerên wê tê de amade bûne. Ne ji civaka sivîl Kurd tê de amade ne, nehatine pêşkêşkirin ku Netewên Yekgirtî wane ew ne ev hilbijardine, ne ji aliyê rejêma Esed ve jî. Ev çi şirovejerê tê kirin? Ev kêmbûna jimareyê wê çi rolekê li Komîteya Destûrî bike û li mafê Kurdan di pêşerojê de çi wateyekê dide dema ku bi tenê enekese nûneratiyê bike di Komîteya Destûrî de? Em dibêjin ne di pirayê em nisba me hindik seh e. Ez jî bi te re dibêjim nisba Kurda gerek wek çilo heye em dibêjin ji 15 heya 17 Kurd gerek ji 50 kesî elel eqel a muaredê ji 50 kesî gerek heft heşt insanê me neh insanê me hebane di komîteya a lijna a a muaredê de û heta di a rejêmê de jî te dî wek ew bi eyn îtîbar bigire heger wek ew lê dinerin Gerek wan jî wa kiriba û di a Umam Mutehîde de jî bi wî rengî yanî gerek ne kêmî îro 20 însanê Kurd di ji mecmûa 150 kesî gerek ne kêmî 20 însan 25 însanê Kurd tê de vana lê wextê di mesele ne di mesela jimarê de yî di baweriya min de mesele di mesela ka karibin ebareyê çi bikin wê çi bibêjin wê çi rola wan hebe ez dibêjim yekî wek meselen mamosta Kamîran Wek wextê berpirsê komîteya a derveyî ji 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 encûmenê re ez dibêjim wê rol jêr hebe gi biaxive û karibe dewrekê ew rolekê bilîze. Ez dibêjim Doktor Hekîm wextê naibê reîsê îtîlafê yê, naibê reîsê îtîlafê yê ji kêberî meclîsê ew ê karibe rolek û berê jî dewra wî û berê jî ew gelek civatê vî rengî hazir bûye. Ez dibêjim weka du însanê me yî pir ê xwedî rol dewr Bi rastî jî beşdar in û ez dibêjim ew ê yanî ne mewdûa ne piraya nava bi qeder ma Baş e, kesana wê çi birêz bibêjin birêz Beşar. dikaribin çi rolê bidin. Pirsa min jî ew e, ji ber çi ji aliyê civaka sivîl ve Kurd nehatine destnîşankirin, ji aliyê rejêmê jî bî, rejêmê ve jî ku PYD berevanê rejêmê sereke û berdewam peywendî wê li gel hene, li ser ava ve nehatine pêşkêşkirin. Nabû ji aliyê civaka sivîl jî Kurd tê de nînin. Sedem jê çi ne? Ev welatên li hember Kurdan helwesta çawa tê xwendin? Walla ez dibêjim teqsîrîk di vî warî de heye, îtîraf dikim teqsîrîk di vî warî de heye. Ew rengê ku te dî kar jêr bibe, ku em karibin cihê xwe di her komîteyê dike, her beşekî de çi ê Umam Mutehîde, çi ê ê ê ê opozisyonê de ew rola la ew rola tê xwestin ew rol nehat kirin bi rastî ev heya ev heya meexezeke li ser me wek encûmen meexezeke li ser me wek Wek tîce canibê kurdî bi rastî jî ew kar nebû. Bêtir ana mesela evê dervî wê mesela encûmen anha encûmen encûmen elel eqel ji eger mubaşereten ji xilal îtîlafê bi yanî hebûna ku heyî lê evê ji dervî encûmenê û ewê ji dervî îtîlafê yanî wan gerek rolek kiribaye wan gerek karek kiribaye wan gerek hiştibana eleqel heger wek PYD heger wek nizam Eger wana nikarîbûn hebûna xwe isbat bikin, gerek ew kes partiyê din, ew tehalifek wan heye, nizanim Mamoste Hemîd gerek partiya pêşverû gerek rolek wan heba, gerek karek kiribana, gerek karîbana xwe tê bi cî bikirana lê mexabin ev tiştayan nebû. Çima ji wan tê xwestin bi rastî ji wan tê pirsiyan çima ev tiştayan nebû. Ême tevî em jî em weke encûmen jî em dihisin Nûnertiya me tê dike me bi rastî ne di mistewa lazim de yî. Me pêşî jî got gerek ji 150 însanî 150 însanî gerek li dor 20 25 kesa heya 30 kesî me tê di hazir be di van di van her her pênc Baş e, baş e birêz. her her 150 a berê. Ez ê dubare vegerime ser wê çendê. Ew welatên ku ev nav hilbijartine, ev jimara kurdaya kêm. Eger ew ku wa destûr dayîne te amaje pê kir te got ku miswede nivîsandiye reşnivîs hazir e û tu bandora wê jî nebê. Ji ber çi rê nedan ku jimareya kurdan tê de bêtir bê. Biryar li destê wan e. Tu bêje tu nebêje biryar li destê welatên navdewletê ye ku destûr binivîsin û ev komîte amade kirine. Lê di vir de ji ber çi wa rê bêhtir nede? Mafê kurdan bêhtir li ber çav negirtin. Wela ew heya jî di vê pêre vê taliyê de tevî ê me wek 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 encûmen bi rastî jî yanî vexwendin çêbû ji Rûsa jî ji Elmaniya jî ji Amerîkana jî Brîtanî jî hatin vê derê yanî hevdîtin baş çêbû lê ev mesele kêm hat ez dibêjim û û û û şandê me jî ev mesele tê di teqsîr nedikirin tê di behs dikin meselê Di meseleyê têkiliyê me û Apo PYD de, di meseleyê têkiliyê, di meseleyê komîteya destûrî de ev meselane xwe şik bi rastî jî diaxivîn li ser û wan re guftûgo baş dikirin. Lê çima kêm hatiye dibêjim ewan jî ehmiyet nedayî jimarê û nisvê ewan ehmiyet dayê yanî Rûsa soz dayê girin wela wê Kurd nebê par bin wê Kurd û misweda Rûsî jî dibêje dibêje hukimdatî Teqafî, hukimdatî teqafî li cem wan e û dibêjin hukimdatî Derbarê helwesta Rûsî Birêz Beşar, dema ku cara yekê Rûsya di vî derbarî de belav kir, bi qewtir bû ji cara duê. Wî wextî behsa lamerkeziyetê dikir û bêjin hukmekî nîv otonomî her kes ku deverê xwe birêve bibê, lê di cara duê dema de ku belav kir ji lamerkeziyê hate mafê seqafî. Di vir de Rûsya ji ber çav guhartin kir. Na li gor ji hevalê ber gotibûn, gotibûn ew ê ew ê pêkhatê ê Sûrî tevdî, mukewînatê Sûrî tevdî ew ê ew ê ew ê mafê wan bê parastin û bi nisbetî Kurda jî yanî gotibû em nabêjin wextê em tenka bimejî ser hineka ne gelkî durist e lê her kê li gor hecm û îmkanatê xwe li gor rola xwe li gor hebûna xwe ew ê mafê tevda bên parastin di pêşeroja Sûrî de û heta di destûra nuh de ak bê danîn. Û berî niha jî bi swedak destûrê serrimandin rastî tê de bêtir ser mukewinata tevdî ve ser Kurda bêtir terkîz kiribûn heta nav kiribûn hukûmdatî teqafî. Ez dibêjim gotibûn jî ji cara berê ne vê cara dawî cara berê gotibû li li tesmiyata li li meseleyê nav gelkî nesekinin bine naverok çî naverok wextê durist û parastî bi heqê mafê we parastî bi der Wêya guh bidêne, guh nedin nav ew belkî ê din mukewînatê din hinekî ji nava mutehesis in meselê hukûmzatî ya federalî ya nizam çendkî mutehesis in lê naverokê binerin û soz dabûn jî ku wê naverok bi nisbetî kurda mukewînata tevdî ew ê naverok baş bûn. Îro jî ana ez dibêjim heger ev va hîn hîn meh û hinek mayî ji bo vê meselê car dî jî ana imkanî heye imkanî heye Eger livek çê bibe ne taliya meselê ye. Ana erê dibên lijne istiqrar bû xelas evana qirar bûne ez dibêjim hîn jî mimkin e tedîlat ji nuha û heta civatê hîn jî heger heger cihûd dî bi kêr hebin heger rolek bi kêr hebe wê car dî karibe meselên heta nava jî û nûnertiyê jî. Mecal heyî kar jê re bibe, tê kar ke durist jê re bibe mecal heyî car tahlîl. Baş e birêz Beşar, te destpêka gotina xwe de jî te gotineke gelek girîng got te got bêhtir e ji salekê, ji sala 2017 ve behsa avakirina komîteyeke destûrî hatiye kirin. Piştî derbasbûna du sal we 2019 ye. Nûka va rêkeftin li ser navan hate kirin. Em bêjin qonaxa duê eger ev qonaxa navan bû di sala dirêj kir. Qonaxa duê ku ew komîteya destûrî bikeve warê cêbicêkirinê de û aliyet û mekanîzma ku peyrew bike di nivîsandina destûr de ew ê kengî bikevine warê cêbicêkirinê de. Eger nav du sal bin ew ê çend sala bimîne û krîza Sûriyê hemû jî bi destûr ve girêdayî ye. Di baweriya min de, baweriya me de, yanî ev meselê selatê dimestûra, sela a ewil a şerê irhabê DAIŞ û der, ara şerê irhabê bûyî elesa divê em jê xelas bûne, divê em jê xelas bûn lakin wextê li Sûriye namîne li Iraq xuya wextê li Iraq namîne li Sûriye xuya dibî hîn jî DAIŞ dawiya DAIŞ nehatî di baweriya min de sela ewil. Sela du da jî wek te kerem kiriye eva nêzîkî du sal a wexta çê bibe Gi vê sela du da jî a a lijna destûrî yê û heta têkev cî bi cî kirine ew jî ez te ez bawer im ew ê wextek dirêj bixwe û hîn a a a a meseleyê hukm întîqalî jî hîn mayî û hîn a întîxabata ez dibêjim mesela Sûrî ezma Sûrî meseleyê wê li ser hemû asta û bêtir ser hemû asta ana kar dibe û a a hinekî hêja a ciyê rehetiya mere yê Tev de elan dikin dibêje şer li Sûrî nema. Mayî vayî a siyasî ji nuh di car di piştî fitrak dirêj ki sekinî bû. Vayî a siyasî car di ji nuh di dest pê kirê. Ew bi rastî hinkî ciyê rehetiyê dide me re welew hinekî dirêj jî bike. Ez jî bi te re ê me dibim wê dirêj bike. Yanî heta mehek din ki bicivê û ev ev hejê nîzam dixuliqîne davê ji gi nahêlê te dî wek vê dar dixe bi ecelê nahêle gelekî Bimeşe ez bêjim heta ji rejêmê bê jî wê îcahat bike, wê nehêle bê hevser bike û heta ji rejêmê bê jî bixwaze miswede destûra wan a 2012 û Iraqî lê wê wê gelek bin. Ez jî bi te re dibêjim heta heyvekê heta ku rûnên ji niha û heta wê çax ka çi dibe û je dûr ka îje biecile neecile û dûr îje karêk bibijî eceb wê di çar roja de bû wê deh roja de bû wê çend meha de bû wê çend ew jî bi rastî Ew jî yanî lê ak cihê rehetiyê yê ino mesele wextê şer bisekinin, şer nemînin, meselê eskerî nemîne bibe meselê siyasî ew divê cihê rehetiyê li cem miletê Sûrî û wê dirêj bike. Ezematê menteqê giş bi hev girêdayîne baweriya min dê. A Sûrî jî û a Iraq jî ila heddin ma û a Yemenê jî û a Lîbya jî û a yanî ez heta ev ewdaê Lubnanî nuh çêdibin jî û heta mesela Filistîn û Îsraîlî jî ew jî ezmak yanî ev ezematê mantiqê tev bi hev girêdayîne û Sûriye teqrîben ezma Sûrî dibi wek maka tev da yanî ana ji muteleqê wan bêtir ji Sûriyê û tiştê li ser erdê dibi îro û tiştê navdewletî karê dikin û li ser asta erdê û siyasî tev de bi hev re bi tezaminê bi hev re ez dibêjim ew a ciyê rehetiyê yanî mere dibêje li ser erdê ka çi çê dibe wê bi mûciba wê destûr bê danîn ne wê destûr bê danîn û li mûciba wê li erdê tenfîz bike. Gelek spas ji we birêz Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku li gel min bûye gelek spas. Zarokekî Kurd ji penaberên Rojavayê Kurdistanê li kampeke ser bi Hewlêrê ve di encama şorteke elketrîkê de jiyana xwe ji dest da. Li kampa Kewrogoskê ye bi ser Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê ve duh zarokekî Kurd Kurdê hewt salî ji penaberên Rojavayê Kurdistanê bi navê Ekrem Rêber rastî girtina elketrîkê hat û di encamê de Ekrem yekser jiyana xwe ji dest da. Ev e ne cara yekê ku penaberên Rojavayê Kurdistanê li derbideriyê û kampên penaberan rastî bûyerên wiha tên û jiyana xwe ji dest didin. Li bajarê Dusseldorf ê Almanya grûpa Zara Band ahengek li dar xist û stran û muzîkên kurdî pêşkêşî amadebûyan kirin. Grûpa Zara ji ciwanên Rojavayê Kurdistanê û ciwanên Almanya pêk tê û mebesta wan hunera kurdî ye ji cîhanê re bidine naskirin. Aheng çawa bi rê ve çû? Di van vîdeoyên ku taybet bi arkê ne min bibînin. Ax gola sêvan buhar payîztînî paşî zivistan digerim nagerim. Min dûr û toş dûr her du dûr. Rûsye ji bo parastina balafirên xwe ji armanckirin û çavdêriyê garajeke pêşketî li bingeha Hmêmîm li Sûriyê ava kir. Hêzên Rûsî yên li Sûriyê dimînin gerajên taybet ji bo balafirên xwe li bingeha Hmêmîm li gundewarê Laziqiyê li rojavayê Sûrî ava kirin. Ew jî weke hewlekî ji bo pêşxistina wê bingehê ji aliyê xizmetguzarî û leşkerî ve. Hin alavên ragihandinê yên Rûsiyê di vî derbarî de gotin ku pisporên Rûsî gerajên taybet ji balafirên Su 35 re li bingeha Hmêmîm ava kirine. Ji aliyê xwe ve cêgirê serokê Foca Balafiran Qestantîn Dolkov got ku ew geraca balafiran bi awayekî rêkxistî sotemeniya balafiran dadigire ku di dema pêwîst de ji bo rabûna balafiran bi wê yekê kêmtir dibe di navbera derketinan de. Hejmara geracên balafiran yên Himêmîm gehişta 15 geracan ku bi wê yekê ew balafir têne parastin ji çavdêriyê wênegirtina esmanî armanckirina wan zehmet bûye û armanckirina wan zehmet dibe. Tê zanîn ku Rûsyê rêkeftinek derbarî wê bingehê li gel rejêma Sûriyê imze kiribû di 2015 de ji bo rêdan bi bikaranîna wê bingehê ji aliyê Rûsyê ve ta demek nediyar û piştre Rûsyê bi awayekî leşkerî piştevaniya Esed kir. Himêmê mezintirîn bingehên asmanî li Sûriye û hêzên Rûsyê wê bingehê ji bo derketin û hêzên Rûsyê wê bingehê ji bo derketinên xwe yên êrîşkirinê di nav Sûriyê de bikar tîne, serbarî rahînana leşkeriyên ku lê dibin. Jimarek penaberên neyasayî li başûrê Tirkiyê di nava barhilgirekê de jiyana xwe ji dest dan. Medyayên Tirkiye belav kirin ku li navçeya Rihaniye li parêzgeha Hatay li başûrê Tirkiye jimarek penaberên neyasayî ku di nav barhilgirekê de veşartî bûn, di encama wergerana barhilgirê de şeş penaberan jiyana xwe ji dest dan. Weke medyayên Tirkiyê dane xuyakirin ku hîna nasnameya wan penaberan ku jiyana xwe ji dest daye nehatiye naskirin, lê eger heye ku xelkê Sûriyê bin. Hunermendê bajarê Kobanê Aştî Şakir bi straneke sofî navê xwe tênê holê bi strana Sirûda Eşqê stran hatiye amadekirin û demeke nêzîk de wê were belavkirin. Raportek li ser vê stranê hatiye amadekirin ji aliyê hevkarê min Armanc ve Pavrebbîn. Tu nameyan binivîsîne bişîne Şûrê peyvên te dîlberê şîrîn e. Piştî demeke kurt ji belavkirina strana Kobanî me, hunermendê bajarê Kobanê Aştî Şakir bi awazeke sofî xwe ber dide nava bixçeya helbestvan Bahoz Şakir û sirûda eşqê ya ku bi meyê hatiye şûştin ji nava bixçeyê derxist û bi dengê xwe kire stran. Sirûda eşqê weke ku helbestvan Bahoz Şakir daye naskirin, wî bi rêbazeke sofî û nûjen nivîsiye. Her peyvek ji sirûda eşqê Bi hibr û meyê hatiye nivîsandin. Bahoz Şakir eşqa xwe ya ku ji Xaliqê gerdûnê re bi helbestê tîne ziman. Bahoz li ser gotinên xwe zêde dike û dibêje, Yên ku dixwazin riya Xwedê û eşqê nas bikin, bila li helbest û stranên sofî guhdar bikin. Jimêr dizîvire, şev li pey şevê dibeze û ez li benda helbesteke nûjen ku wek sûlaveke sar. Aştî temenê xwe bi muzîk û tesewufê mezin kir. Her wiha di malbata wî de apên wî zêrek bûn bi amûra tembûr û erbanê. Bandora wan hebû ku Aştî gavine mezin di riya hunerê de bavêje. Armanc Şêran. Berê bi dawî hatinê dubare ser nûçe. Rûsya ragihand ku Serokatiya Komîteya Destûrî ya Sûriyê wê hevbeş bê navbera rejêm û Sûriyê de. Peterson dibêje avakirina destûra Sûriyê deriyê pêşerojê li pêşiya Sûriyan vedike. Tirkiye û Amerîka gereke din ya hevbeş li asmanê Rojavayê Kurdistanê encam dan. Hejmarek koçberên Sûriyê li ser rêya Yûnanistanê li Tirkiyê hatine girtin. Her şad bin.